Xêr bên bo reaction vîdeoyeka nî. Sekê piştî me ev vîdeoya dîtî bi rastî min nevê xwe vê vîdeoyê ji binî çêkem. Sekê. 9699 were min tê bigeyîn eve çi mana ji vê vîdeoyê derket min tê genî rastî piştî me ev vîdeoya dîtî yanî te vê reaction vîdeoyê çêkem nizanim. Hemû binîrî ez hakim ji vê vîdeoyê şikest. Ev reaction vîdeoya dê ser TikTokê bî. TikTokerê di Badînan yanî yê di me yê di Badînan di rexê di me ne yê di Kurdistanê hemiyê. Wekî ez vitin jî ser TikTokerê di Kurdistanê hemiyê çêkem. Ez dê paşinkê di Instagramê de bêjim bo min firêke. Em xwe min di Instagramê de gotibû eger tu TikTokerekî bi nêyasî bo min firêke ez min 80% xiraya navê di xwe bo min firêkiribûn. Ji min zehmet jî pê vê bir ez çi min nêdigeriyan. Her hîn bi xwe bûn û ew jî tasîrê min girtî, tasîr bûn, stran bûn, vîdeoyê PUBG bûn. Ew wisa ne min got tiktoker yanî tiktokerê vîdeoyên bo tiktokê çêdikin. Wê caba hindek bûn firê kirin. Ez ê paş nûke çim seke me reactionê bes ez bi xwe gela heş min girtî youtubî dikem. Ev e youtubê min subscribe bike heke te heta nûke subscribe nekiribî. Instagramê ez gela hecê dikem û ev e instagramê min e jî heke te heta nûke follow nekirî follow bike û snapchat jî. Ev ê Snapchatê min e. Ez hez ji va her sê ve dikim. Yanî gelek kurdî bes TikTok nizanim min çi car hecê nekiriye. Yanî def min bi xwe bêmenetirîn vîdeo li TikTokê têne kirin. Zanî çi? Ev xwe TikTok ku ez vê re ser kemiyet nerûçî rastî dixweş e. Yanî danseka can dikin an vîdeoyeke piçeka bi kenî dikin an dengeke danine ser lextê piçeke bi kenî dikin. Yanî manayek jê derkevit an keniyek jê derkevit. Yanî piçek komîdî ye piçek hizrinde cara. Yala tişt nû yê Duhokê ez nizanim wê bûm firê kirîn ez dûnî ke çim reaction vîdeoyê ser çêkem û hîn jî germ sekenê ka çi reaction jê derkevît. Xweza evela. Ha yani dizanî te vîdeoya dît yani wisa teqrîben yani piçek mana jê derkevît û canî jî ya tê de. Yo ne were nîn. Bes ewê te firêkirî eve 19 bûn. Ewê te min yê navê te wergirtîn. Du yê dimayîkê hin sê dimayîkê ew lê nebûn ew yê bibûn bi xwe ku min follow kiribûn. We vî piçek sekenê pêk ve yanî sekenê TikTokê bi xwe ji yê te min heş TikTokê te wê dikirîn wekî cîran. Sekenê ka rast min gelek heş ev ê vîdeoyê kirine ev e bû. Face to right. Face forward. Can I see? Get back. Yani zanî ev ne et min girtî. Ev e ku sijne tasîro digirin. Wek însanên têgehiştin li ser çê kirî jî sijne tasîro digirin ew dike her çara xwe ew ci kiçikên dê dibîjin ku sekenê ka can nate ke can nate gêdî bigire. Yani tu zanî mane jê derdikevît you know. Sekenê ka dî her yo cîlanê. Ez te dikim baro pite ez te dikim me views min girtî gelek views tê de bin ez te dikim. Mommy told me never to lie, so I will be honest. You're the ugliest person I've ever met. Mommy told me never to lie, so I will be honest. You're the ugliest person I've ever met. Got tê tişta dirawe neke rastî bêje la anê got. Sekenê ka dî sekenê ew dimahî car. Block kar Facebook, block Ne kar kiçike WhatsApp, min ew dît ya block kiçika telefon, tax vîtin. Ne cîle block ew dît. Instagram, block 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 asal block. block block. Baş e çine yê dî fîra oh Karzan. Karzanî jî şimêje TikTok neçekî gele şimêje îne. Be sekenê. A vloge evrûkê hatiye xwarê. Herin sekene YouTubeê Karzanî dê tê de. Ne çine sekene video dî. Ez biçûnim paş dilê me dekim. Ev jî geleka xweş bû. Min a dîtî. Ehsen İshac. Alo. Ez biçûnim paş dilê me dekim. Pîtû. O pîtû de aciz bî. Ne dê kede kenê. Wala ji devê jî xweş bû. Şexwer kurdî. Eve min vlogî de dî ez bû. Ege bira eve eve link eve cemaetê min min girtî min dîtî nû ev vîdya. Jînê jî min gelek dîtî dîtî. Ha eva hatin. Em çîne em çîne yê dî yê dî vîra e nav bû matî. Yê dî vîra dêko duskî. Dêko duskî. Na yani yani nexweş neke yani vîdeo Cîlan Karzan yê dî piçek xweş bûn nexweş neke rih ya çi bû. Okey. Ev e seyare min girtî. Got ev e seyare. Ew hîn tê geştin. Lê çeka me tasîr e. Hîn tê geştin? Ok, çîneyeke dî. Yê sport e yanî ev e jî şitî bêjin xwe danî ê model. Meş min ve bes vîdeo TikTokê tîne. Xwe nûke Instagram jî xirê bûye TikTok. Yanî Instagram û TikTok yekê pêk bên yekê şo bila bi xwe veketin. Yanî vîdeoyê te Instagramê vê rê de têne xwar yê vê rê de te Instagramê de têne xwar. Yanî ke te Instagram hebî te pêş vî TikTokê nîne. Seke neyê kurdî belkî ka ev e du ne belkî tiştek bît. Bê to dinya xweş ye, jiyan bê to heram e, were bi qurbanet bim, eger dilî toj lem e. Wow. Ah. Bê to dinya xweş. Çine derve biçin yê dî fîra bêç Heso Heso Eve jî kurd e. Ev kê bû firê kiribû bila bêt. Ev kê firê kiribû ev tevî blok ke. Ev çi bû? Û ne yê ne audio jî bû ne yê çi dibêne ne bodîno jî bû. Ev e Hemed Ehmed. Wala sayekê canê. Min seve ji her cimatê modêlan ame piştiyê dî yani eve ne TikTokê çi ne yekê dî firan. Em Musa Mizîrî min gera hej Musa Mizîrî ez piçek nas û mesed keme vîdeo tu yê YouTubeî bes TikTok min nazanî TikTokê çi ket rastî. Sekene ne TikTokê tu ev her lextê tu yê YouTubeî jî vîdeo tê de. Musa Mizîrî eve ji ev vîdeo jî min a dîtiya wa sindoqê. Sekene vîdeoyê tu yê TikTokî ka eve çi dersokê. Sekene vê vîdeoyê. Ya sekene vê. I'm out bro I'm out çîne yekê dî. Haşk û 88. Çîne yekê dî. Sekene vîdeoyê tu yê ka yê Pitir like hatin seke eve 22 like. 22 hezar. Why I do that? Xelas bes seke neyê dî. Çunku rastî vî gelek followers ê ten yanî 63 hezar yê ten. Yanî vê te ve tiştekê cewab ket lawnê. Yani mübarek dedi bu çi video reaction video çeken rastî yani nexweş bû yani nizanim ev çi ev TikTok ev tişta ez stylekî niye nizanim ne TikTok e seke ev cemaeteke li vêrê. Yani nizanim ev TikTok ev me badînane. Come on you can do better. Weke dûre vî evî ez min gel karzanê dît ez zanim kîşke serwa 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 Sîrwan. Ay çi xapsa ji derve têt. Evî jî rastî min li negeştin. Li başa ka TikTok? Ev ê vîdeoyê YouTubeê min ê dîdîn vîdeoyê divî. Ev ji YouTubeê dikirîne TikTokê de. Rastî yani min gotî de seke min belkî vîdeo kenî bîtin ya xweş bî bes rastî min zor çi nizam wezanî piçeke vîdeo bû bêzax bû. Seke ne yê dîfra. Veke. Strana xweş e heke rastî çi vîdeo nexweş e. Çin seke ne yê kadî. Me hez vî kir. Me hez vî kir ya vî ya xweş e. Navî çi ye? Harûn Mîtro, Metro. Harûn Harûn Metro me xeşî du vîdeoyê te kir. Stranê pê xweş in. O o. Yani ya xweş e. Rastî me hez vî kir. Derdû life e. Em ne pêş. Ev ê xweş bû. Me hez vî kir. Çîne yê dîfra. Sara Neamîn Offentley ev çi? Ofîsa Mesela ne badî ne kê bûn xirekê dare? Me çi ne dîsa gene vê jî ka ez min ve ve min e dîtî televîzyonê de piçeka meşhûr e. Sekenê ne tasîrê xwe yê girtî ne ev ji televîzyonê ka cilka. باسی حەفلە و زەواجی کرد. بۆچی تاوەکو ئێستا هاوسەرگیریو نەکردووە؟ وەڵا هێشتا گسکەمە حەزم زەواج نەکردووە؟ نا وەڵا هێشتا حەزم لێیە. وی خودێ نه وەڵا ما تو تکە تیک تۆکی دەچینە تەلەڤیزیۆنێ داتیە هەموو هاتە کەسێکێ نەبێ. سوسو. گیان. لەبیر دێ چونێتە ماڵ داپیرم چەند ناخۆش بوو. بەداکم جێ لێ نەبی با جێ لێ نەبی. Dî kamîrê jî tamîrê nêzîka tik tokî de bîne xer vê vîdeoyê gelek tiştekî bi kenê got. Get the fuck out of here. De here Ahmed Yilizî ye çi? Yildiz. Ahmed Yildiz eve kî ye? Nebêje ma wekî reklama xwe dike sekê. Dê cilka kerî tu dêt vîdeoyekî çêketin te xwe kir herî hî çîne ya dîfra eve kî ye Aysa Aysa. Salam nabin dustê neyaran. Gaza eve jî ne wala eve jî şiklê ve ma car çi vîdeo tiktokî nîne. Alûş eve kî ye navê wî? Alûş can. Elî can. Allah. Ez çerkê Ay alevî kiriye. Gelek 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 spas cemaet bo 5K. Allah 5K. Ê pa diyar eve tiştekî lat ke. Yê bike ama çi nevî diye bikenî bît. Bo birêz gelê evan çav baş in ev camiyek viya tehediyekî çancekî germe bike. Bala xwe ji min re veke illa sero şeqekê dema bike. Were xwedê xwe. Wesa care ez xwedî de. Seke vîdeo tî youtubî, instagram, tiktokî hemî tek şêlê ganî vîdeo tî instagramî tiktokî tî nexar youtubî ji tiktokî yani hebîbî eve kîşke. Allah. Allah. Kamîr eşka. Ka xwezî çend meh xilas bin. Duyêt may. Duyêt may ez ê vê vîdeoyê rast dînim bes e. Ev herî dî ye. Ev herî wî got me hecvî kir bi rastî. Nage nage ka dî vîdeo vîya bi kenî bi kan dî reklama xwe neken yanî tiştekî kenî can dîne te. Bila ez hecvê stranê jî ke. Bila dê bila. Ka vê ka diye. Ev çi ziman e? Stranê tu dixweşin rastî. Çi ne dimahîkê Ivan Gaming. Eve gaming eve kê bûn fêrekî TikTok. Eve hevala Orkuyê min digel Orkuyê dîtî. Seke ava Orkuyê digel rastî. Nerê ve ne sekan böyle min. Seke mala te. Seke ez im. Ha ve tê ipa dere bin kevşê min. Orku, what are you doing bro? Eva Orkuyê ye, dîsa Orkuyê. Eva Orkuyê ve yani Orku du Orku di vê vîdeo ew dî vîdeo. Emrê te çend e? Tu kî ve dijî? Afrosa, em got Ewropa. Bro, I'm out. Berî vê vîdeoyê çêke, bi barnet ke tu wisa bêzewq bîtin. Yani what the fuck are you doing guys? Yani walla ji dil ji dil. Yani hindekê seke me mîgetiye tê de bêje tu ji vayê min sekirîn hevde bûn. Yani pêncê diresin yedî xir nizanim. Nizanim çi çi tir vîdeo re îca. Qusûra me fikin ku me ev reaction e ser vîdeoyeke wisa jê kir û hîvî dikim TikTokerê baştir û ew ê nûke jî tê de xwe baştir lê ken çimku rastî vîdeo gere bara pitirê vîdeo te xir bê mana bûn ji dil bêjim ez bîner im vê ez manayekê ji vê vîdeo TikTokê bi te yanî tê bigihim manê vê tê bigihim. Sergel bi deqeyekê vîdeoyekê yên me xwar. Nas dibe. Yani tu zanî qusîra me bikin jî ku ez te dibêjim bes ez tiştekê te nagem. Yani min girtî seke min girtî seke vê vîdeoyê min divê ez bînerim min divê dê seke me vîdeo vî tiştekê tê gem û dihejê gem û ne seke. Yani ev tiştekê te negehiştine. Yani ev e gul e û ez ê canim ser serê xwe re avê paşîn kek û te dît bi xwe werî. Yani ez wisa tê digem. Tu zanî ez vîdeo tê nagem ez vîdeo TikTokê Evet ez tê nagem. Sika sekene yekê dî jî rast dibe. Bira nûke ez dê sekeme vîdeo. Ev min vê tiştekê ji vê vîdeoyê bigehem. Mana mana dê sekeme sek 33 hezar ya dîtî mana. Û 5000 a like kirî. Seke tiştekê tê nagem. Papa ket. Yani ew 5000 sek kirî bila bêt min tê bigehînin. Okey, biborin bo vê vîdeoyê. Eger bêtin vîdeoyek ne wala ez hez nakim vîdeoyek ku dîsa TikTokê çêkem. Bes heke we dibêtin hînşin vê vîdeoyê bigehîne 1000 like. Eger bûne 1000 like paş TikTokê di Kurdistanê xirê bû min fire ker ez ê reaction vîdeoyek ku dîsa çêkem. So heger te heta nûke YouTubeê min subscribe nekir here binî subscribe bike û hîvî dikem tu min negirî ew ê xidanê TikToker yanî rastî min hez vîdeo te nekirin bora pitirî ji we. Vê ca qisûra me efû ken û heta vîdeoyek ku dî.